Haydi gule gulamni Şirin al derdilemni Ez gule nadım malede Eser gule çem kuştine Gule nadım malede Eser gule çem kuştine. Gulam kes kusuru sere nişana alelim sere. Gulam kes kusuru sere nişana alelim sere. Edinem zevkige uhre Şirin u peymana mene. Edirem zevkige uhre Şirin u peymana mene. Aile kule kulabni Şirin al dertlemni Aile kule kulabni Şirin al dertlemni Ez kulen adım maledle Liser kule sen kuştune Bırakmadım maledle Liser kule sen kuştune. Êvar baş temaşevanên hêja bînerên delal di programa heftenameyê de di vê heftê de jî li ser ekrana Rewşen TV careke din em li pêşberî we ne bi navê xwe bi navê dost û karmendên Rewşen TV em bi xêr hatina we hemiya dikin û bi xêr hatina mîvanê xwe jî dikin careke din wek me got em bi hêvî ne ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin her tim şad û bextewar bin. Belê bînerên hêja dostên delal weke hûn jî dizanin Piştî ewqas sal ji kuştin û lêdan û koçberî û windabûn û heps û zindan, piştî ewqas zerar û têkçûyînên mezin ji aliyê cografî û siyasî û civakî de, piştî nîvê gelê Kurd koçber bû, reviya, bazda û bû penaber û malwêran, ji nû ve hiş û hişmendiya Kurdan vedigere serê wan û dizîvire û hewldanên xwe dikin û bi hev re yekrêzî û yek helwestiya mala Kurdî li dar dixînin. Îro li Rojavayê Kurdistanê her du hêzên sereke ENKS û PYD serkêşiya proseseke siyasî bi hev re dibin serî. Ka gelo haya gel ji vê yekê heye? Ka em bizanibin heya çi derecê û di çi astê de ne û li ser kîjan rêyê ne, em li ser riya rast in yan na, du qonaxên mezin, kûr û dûr û dirêj ji hevdîtinan di navbera her du aliyan dan li dar ket. Piştî qonaxa duyemîn, piştî du qonaxan ji dan û istandinê yekrêzî û yekhelwestiya mala kurdî li ser erdê çi bi xwe re aniye û çi kiriye? Çima dosyayên mezin, dosyayên gerek, dosyayên herî giran bi xwe, bi naveroka xwe di hundirê prosesê de û di hundirê hevdîtinan de hatiye li paş xistin, wek eskeriya neçarî sîstema perwerdahiyê bi rêveberiya siyasî her wiha tê de ye, pêşmergeyên roj di nav wê de ye, dirav û mewdan û aborî di nava wê de heye, îdare û rêxistin û desthilatdarî. Lê vegera Kurdî ya bilind gelo çi ye, erkê xwe çi ne, ji bo çi ye, wê çi bike ji me re? 40 ji sedî ji rêzika sedane çi ye gelo? Numera 40 ji sedî û ber bermayîna 20 ji sedî ewa ya çi ye, wê çi bike? Ji bo çi ne gotin 50 ji pê her yekî her aliyekî 50 ji sedî ya me ye. Bazar û hejmara 20 ji sedî ji bo çi ye û rastiya wê wan bîstan gelo wê li ser zemînê çi be? Partiyên li derveyî lêvegera Kurdî ya bilind ew çi dixwazin behaneyên wan, behaneyên netevlîbûnê di destê wan de gelo çi ne? Hîna boyaxa îmzekirina li ser protokolên lêvegera Kurdî ya bilind ziwa nebûye, ciwanên şoreşger dîsa dest bi lêdan û tehdekirinê dikin her wiha weke çawa do li serê du însanan jin û mêrekê birîndar bûbin heya ji ber destên ciwanên şoreşger ma gelo ka em bizanibin mafê me çi ye di vir de em bizanibin di qadên bilind de çi dikin û çi nakin ev her du aliyên siyasî van pirs û pirsiyaran em ê li gel we û li gel mîvanê xwe parve bikin mîvanê me birêz Neşet Zaza ye. Endamê Polîtbîroa Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye Birêz Neşet tu bi xêr hatî. Xêrdar bê destpêkê de silav û rêz bo te û hemî bînerên hêja. Her wiha gelek kêfxweş im ku careke dî ez te rasterast hev de dibînin belkî ji dû de me ez hev nedîtiye wekî rasterast. Gelek kêfxweş im bi te û mêvanê te û hêvîdar im her tiştekî ku di nav dest me de hebe em karibin bi zelalî jî û û bi rihekî kurdewarî bigihîne hemî xelkê ku îro li me guhdar dike da her kesek bizanibê ev prosesa xwe bi ser ku de diçê û digihê kîjan qonaxî. Belê mamoste Neşet Zaza win wek di cihê pirsiyariyê de ne wek îro win endamê mekteba siyasî ne polîtbîroa siyasî di Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye de. Gelo em dixwazin ji ji aliyê we de yanî bi rastî ji te bibîsin ka em bizanin gelo çi li ser erdê dibe Ka ev nûçeyên yanê bi dilop dilop em dibîsin di warê ragihandinê de, di warê ragihandina çi ji aliyê ENKSê bê, çi aliyê PYDê bê, yanê bi rastî em xwe gelekî diwestînin ka em bizanibin rastiya heyê li ser masê çi ye. Kek Neşet em dixwazin tu vê prosesa hanî, prosesa berhevatina mala Kurdî, yekrêziya mala Kurdî gihayî çi astê, win di ku de ne? Wek mekteba siyasî haya we ji hemû Xelek û mofirkên kar û barê dibi li ser masê haya we jê heye. Em dixwazin sûretê dibi, sûretê heyî aniha tu bigê me û temaşevanên me. Fermo. Destpêkê de yanî ev hûrgiriyên ku heye ya jî ew danûstandinê ku heye li ser înîsiyatîvekê hat ew înîsiyatîva Kek Mezlûm. Berê wê nakê înîsiyatîva Fransî hebû ew ya we gotî cih negirt û nikarîbû we gotî cihê xwe bibîne bi rastî. Lê paş wê re we gotî rewşa siyasî em pav tev dizanin. Tundrê Kurdistana Sûriyê de hate guhartin ew jî bû sedemek ku fişarekê wî we gotî li terefê dî jî bike û ew fişara hinakê jî diyar bû girêdayî bû bi prosesa Amerîkî ya jî we gotî vaz li hêzan di mantiqê de îro roj jiyana xwe dikin Awa jî xwest ku ev levkirina hebe. Diyar e ev levkirina hanakê jî bê ku em bibêjin yanî xidmeteke me bêguman heye û meseleyê kurdî lê her wiha gotî mesalihên va zilhêzê mezin jî pê ve têne girdan. Ser wî esasê ha li ser wê bingeha hanakê ev danûstandin çêbûn. Danûstandin ji destpêkê wextê ku hat û li dar ketin hin xwestekê Encûmena Niştîmanî Kurd hebûn. Xwestekê wê nakê di mesela Hebûna zemînekî de, bîmane em wekî ereb carna dibêjin menexat. Ew menexatê a peyde bûn yek jê hingî qedexekirina jiyana siyasî bû, yek jê hingî meseleyê ragihandinê bû, yek jê girtiyên siyasî bûn, hin jê meseleyê girêdayî bûn vekirina ofîsa ve, hin meselên leşkerî bûn, hin meselên xwendinê bûn. Ev heye hemî wekî zemînekî Encûmena Niştîmanî Kurd hes dikir ku peyde bê bê paş wê re danûstandina bike. Lê li ser wê nakê jî hin car carna we gotiye ev zilhêzên mezin taybet Amerîkana ê ku xwe dîtin raî ji vê mesela ha nekire ku xwe dîtin û gotî di bin çavdêriya we re ev mesela ha bimeşê. Gotin Xwedê giravî ye gerek hinekî em bi pêş de herin heke rast ew cediyet li ba her du terefa heye heke her du teref hes dikin ku bigihêne rêkeftinekê. Hin tiştê we gotî hebûn li ser erdê pêk hatin, hin tiştê dî we gotî bere bi şûn bikevin, bere ev danûstandinê hanakê dest pê bikin, paş wê re em ê vanakê jî di ber re di ber re çareser bikin. Me gotin baş e, gotin temam ka em ê gotî kî û kî wê danûstandina bikê. Me got Encûmena Niştîmanî Kurd û bi taybet PYD. Gotin bo çi? Me got ê me Pirsgirêkê me astengiyên ku hey bi PYD'ê re ne, ne bi va. Ne bi tevgera siyasî ya Kurdî re, ne bi va partiyê dî re ne. Tiştekî me li cem va partiyê dî tune ye. Ti girtiyê me li cem va partiya tune ne. Meseleyê xwendinê ne ji va partiya têne xwestin. Meseleyê leşkeriya neçar ne ji va partiya têne ji jiyana siyasî û qedexekirina wê nake ne ji va partiya. Bo wê jî em dibêjin wextê ku em bikaribin em û PYD'ê lev bikin çi astengiyê dî wê di navbera me û va tevgera siyasî ya jî van partiyên siyasî de wê nebînin. Bo wê jî em hez dikin bere ji destpêkê de em wanakê bigihin wê nakê û qonaxa duwemîn bere ev partiyên dî jî tevlî bibin. Gotin baş e gelekî baş e. Li ser wê wextê ku em ketinê de Amerîka na rabû projeyenekî guheran berê wê nakê dane ka di meselên siyasî de lev bikin. Ka li meselê siyasî ka guftûgoyê li ser bikin. Rabû ew dan û standin li ser meselên siyasî çêbû. We dît jî wekî tefahumat na derketî wekî levkirineke demkî em dikarin bibêjin. Ew levkirina hanakê bû bingeh ji tiştê bê re. Ev dan û standinê hanakê em tev dizanin wê li ser sê xale hanakê. Xalê siyasî ye. Lêveger û rêveberî we gotî pêk ve ye û meselên eskerî ne. Evaya her sê xalê hanakê wê bibin. Xalê ku anha tu dikarê bêjê we gotî danûstandin li ser çêbûye. Xalê siyasî em bêjin dikarin bêjin ji em jê xelas bûne. Xalê lêvegerê jî hin xal nî we gotî hene ew meselê hanakê hê çareser nebûne. Di meselê rêveberiyê de jî we gotî hin xal û astengînî hene ew jî we gotî hê çareser nebûne. Lê pirsgirêka sereke ya ku anha we gotî îro li werê pêşiya me jî meseleyê leşkerî ne. Ev ya hemî pêk ve girêdayî ne. Bîmane îro roj heger mirov bibêjê ev rêkeftina hanakê wê çawa çêbibê, ev rêkeftina hanakê weke yek pakêtê ye. Çi nabê we gotî tu jev jev cuda bikê. Ev rêk ev rêkeftin. Mamoste Neşet, mamoste Neşet, baş e te ev hinekî ev ev pêşgotin yan jî sûretê pêşîn te da me. Te em xistin sûret te bi gişteyî. Baş e teqîma te yanî lêveger û xwendina te ji her du merhelên çûyî re yanî merhela yekê û a duê gerra yekê û a duê em nav lê bikin teqîma te şexsî û teqîma hereka we ya siyasî jê re çi ye? Ke teqîmek aliyê siyasî de bêtir. Keke Înayet, di meseleyên siyasî de heger mirov bêje beşê xwe yê siyasî yanî meseleyên naveroka siyasî a ku melev kiriye, Awaya tu dikarê bêjî li ser bingehê rêkeftinên goberî heye û xwesteka encûmenê xwesteka Kurda û levkirina hemî etrafê siyasî piştî şoreşa Sûrî dest pê kir. Awaya em dikarin rêjin em bêjin em jê razî ne û em jê geşbîn in û em hez dikin jî bi wî rengê anakê herê serî ji ber li gor xwest xwestek û xwestek û yanî şert û mercê ku anha tê xwestin tê kirin. Di meseleyê lêvegera siyasî de ew lêvegera hanakê jî hin wê astengî hebin. Mirov dikarê bêjî heta niha bi navî herduka tu dikarê 40 35 sedî bidiyê de. Xalên sereke ê zehmetê ku zehmet li ser hanayê gotî hê neçûne serî ew gelek in. Mirov dikarê bibêje tiştê zehmet zehmet maye. Me di naveroka siyasî de lev kiriye baş e. Ma ka kî kurd naxwaze û gotî îro kurd tiştekî wa hebe ya jî heqekî wa hebe ya jî karekî wa ya jî xebatek ya jî îtîrafek wa hebe kî li ser vê nakê bixeyîdî yanî hin tiştnî hene me dikarîbû li ser lev bikin ê min ez dibêjim eva ya carna wekî ereb dibêjin bedîhiyat in lê tiştên sereke ê ku anha subeyê li ser erdê mirov çawa dikaribê cî bi cî bike gelek zehmetî û astengî mane û gelek xal bi şûn de ketine ji her merhelekî xal nîhatine dûrxistin yanî ez dikarim bibêjim. Di meseleyên siyasî de, di meseleyên wî zemînekî de, ji meseleyê me nexata. Meselê leşke, meselê leşkeriya neçar hatiye bi şûn xistin. Meselê xwendinê hatiye bi şûn xistin. Meselê fek irtîbat wekî carna vekirina PYD ji PKK wekî şexekî awaya hatiye bi şûn xistin. Yanî ev kesên ku îro li vir xelkê ku ji derve hatine ê ku vî welatî anha birêve bibin. Ew ê bimînin. Ev ya hemî jî wek gotî hin pirsgirêk in gelek zehmet in. Bo wê jî em dibêjin ev ya ji xalê siyasî hê wek gotî hê ew manexatê hanakê bi dawî nehatin. Ev nuqtek e. Nuqta di duwa li ser mesela te bi xwe jî anî ziman 40 bi deh. Ew 50 sed yanî emelî wextê ku tu dibêjî 40 û her her yekî ji wa dihê dî tênê 50 50 ye lê çîrokeke dî çêbû em dikarin wê jî bibêjin. Em ê pişt re bi mehwerê me yê dawî ê wê ser lêvegera Kurdî bê. Bi taybet em em di destpêkê de ne. Baş e yanî wek teqîma te ji her du merheleyên çûyî wek tu jî ana dibêjê yanî baştirîn nuxte tu dide merheleyê çûyî tu dibê destkeftî çêbûne lê gelek tiştî heye we radestî zemen kiriye we we yanî bi paş xistine. Gelo ev tişt ev xalên we radestî pêşerojê kiriye wê nebin pirsgirêk sibe wê li pêş we nebin asteng Mumkîn e yanî careke din aliyê bi taybet jî îdara de bi taybet jî PYD wê sibe van kaxezan li dijî we bi kar bînê wê bêjê mumkîn e yanî wek Hewlêr yek, Hewlêr di du, Dihok yek yanî evana mumkîn e ev tişt dibe. Çawa hûn hûn dibin çi şert û mercan de karê we dibe gelo wek enekesê li we zor dibe, dexit dibe heya hûn va tişta razî dibin yan na? Kek Înayet. Heger wekî tu sûretê heqîqî bidê, xelkek dizane ana Encûmena Niştîmanî Kurdî û partiyên PYNKê wekî dibê danûstandina dikin. Lê danûstandin li ser du mihwera dibê. Mihwerek jê bi va partiyên sereke re ne, mihwerek jê wek gotî bi Kek Mazlûm, Qesedê û Amerîkana re ne. Bêmane, ev xalên gon asteng dimînên. Xalê wek gotî gon pev re guftoygoyê dikin ya jî em digihînin nîqaşekê pev re em li ser wa erê dikin, ew ya bi partiyên siyasî re ne. Xalê got cê dibên cihê nîqaş û cîdal û ya jî we gotî bi şûn de dikeve. Awaya bi kek Mazlûm re hinekî nîqaş ser wan hake dibê ji bo em bigin çareseriyekî. Ji derveyî ve her du îtara jî ev xalê got dimînin ev rêkeftin yek pakêt e jev qut nabe yanî bere her kesek bizanibê ev xalê got dimînin heger cî bi cî nebin û em lev nekin li ser va xala ji xwe rêkeftin tu mam imza nabe yanî ev xal bi wa Bi wa bi wê rêkeftinê ve girêdayî ne. Ne mana wê ne ke em ê rêkeftina xwe em ê destnîşan kin û em ê ji xelkê re bêjin em ê belav bikin ev aya em gihiştin hev û ev xal wê bimînin piştî levkirinê. Na, nexêr. Ewaya ew tecrûbê berê ku me jê me jê sûd girtine. Mesela Hewlêr yek û Hewlêr di do û Dihok yek û Dihok û mulheqatê wê neke ew nema dibê. Ev anha ev lê rêkeftina ku îro ji em behsê dikin em hez dikin ku ew rêkeftin em bi dê û bav bikin bi cî bikin paş wê re em herin praktîkê de cîbicî bikin. Nebî yanî li ser hemî tişta em tefahumata bikin li ser kaxeza, paş wê re em herin cîbicî bikin. Ne nûvrî wê re piştî em lev bikin û em bêjin û em werin nûvra wa çîrokê hanakê bi dest bixin ya jî em behsa wa çîroka bikin. Ev qet nabe. Bo wê jî ez dibêjim eva ya girêdayî ne bê ve em tiştê dikin niha em jê xelas dibin êdî em lê divegerin di ber re. Bîmane muwazî pê re perelê. Ewa ya muwazî pê re ew jî danûstan li ser çêdibî. Mamze çima min ev pirs kir ji ber ku yanî di çanda partiyên radîkal di çanda partiyên îdeolojîk de destkeftiyên xwe zû zû bernadin. Yanî em tenê wek prensîbên siyasî diaxivin di vir de. Dema ev desthilatdarî hemî di destê PYD'ê de yanî mebesta şer'a Kurdî mexawifê wê Tirsa şera Kurdî ji vê yekê dibêje zû zû tiştê xwe bernade. Ev tu jî ana îspat dike tam 100% yanî lihevhatin nehatî kirin û gelek doz û qediye û proses we radestî pêşerojê kirine. Belê. Ew ya rastî ke divê her kesek bizanibê bi zelalî ev levkirinên ha nake, levhatinan demkî ne, ê gelek tişt we gotî bi şûn de mane. Ê min paş wê re hinekî mulahazatê min li ser destkeftiyan e. Yanî bi heqîqet em bêjin eger ew destkeftinên ku îro PYD behs dike li vir li dera ha nake, em di qonaxa gelek çûk de mane kek înaye. Yanî Efrîn kanî, Girê Spî kanî, Serêkaniyê kanî. Yanî îro roj herêmên Kurdî hemî hatin dagirkirkirin ji netîcan siyasatên çewt û şaş. Bo wê jî Divê hinekî mirov li hişên xwe vegerê ka çawa dikaribê xizmeta vî xelkê bike û vê xaka bike û çawa dikaribê xelkê xwe dîse vegerê li ser xaka wan nake. Bo wê jî ev hemî astengî ne. Yanî ev tiştê ku mayî heger PYD bi heqîqetan dibêjin bi xwe nehsê û nikaribe bike, em jî îro roj wekî Encûmena Niştîmanî Kurdî li pêşiya istihqaqekî ne. Em ne tenê bêjin tenê PYD sûcdar bikin lê îro roj sûcê herî mezin tu dikarî bêjî 80% PYD ye bi îtîbar desthilat e. Lê Em jî wekî partiyên siyasî, wekî Encûmena Niştîmanî Kurd xwe dibînê xwediyê doza miletê xwe, xwe dibînê xwe daxwaz û xwestekê gelê xwe, bi wê jî tê xwestin destê xwe deyne ser dilê xwe, bi eqliyet bifikirê, bi mesîrê vî miletê hanakê bifikirê çawa dikaribê vê rêkkeftinê. Te bi xwe pirsek anî, yanî îxtîraqatên ji aliyê dîplomasî û întîlîjînsiya enekesê. Îro enekesê wek laşeyekî siyasî, yanî em dikarin bêjin îxtîraqatên siyasî kirine li gel bi tefahumatê xwe, va hemahengiya xwe li gel îdara zatî, tu îxtîraqatên cedî ji boî meşrûa xwe ya siyasî, ji ber ku dibêje em xwediyê meşrûek siyasî ne, xwediyê meşrûeke federal in di hundirê Sûriyê de ji bo gelê Kurd. Em dikarin bêjin ku îxtîraqên siyasî wisa çêbûne yan tenê tiştin rûniştin û dilxweşkirin e? Ez dibêjim îxtîraqatên siyasî di naveroka siyasî a ku hat levkirin û hat xuyakirin ji bo xelkê, îxtîraqat tê de gelekî we gotî diyar in ji her kesekî re eşkere. Cara yekemî ye we gotî PYD vî kirasê halxwe dike bi me re qebûl dike ku federaliyetê. Cara yekemî ye PYD qebûl dike ku berî niha em Dixistin xayîn û emîl digotin çê nabê hûn di opozîsyonê de dibêjê dibê xwedê giravî gerek ez bi we re werime va opozîsyonê di navê opozîsyonê de kar bikim da çareserî kî. Cara yekemî ye PYD helwesta xwe ji rejîmê dê diyarkirin me hemîka jî dizanîbû hevalbendê rejîmê ye. Cara yekemî ye PYD qebûl dike ku xelkê te ê ku gotî penaber bûne. Vegerin herêmê xwe di bin çavdêriya va zilhêzên mezin de ewa digotin çênabe gerek we gotî ille dewleta Tirk derkeve û vir dîreng yanî gelek ez dibêjim îxtîraqatên siyasî di vê mesela hanakê de çêbûn. Ez nabêjim îxtîraqatên siyasî lê ez dibêjim ev heye xwestek bû dengê aqil e. Ez nabêjim belkî îxtîraqatên siyasî ji wa dihat xwestin berî niha li ser bi vê eqliyê bi vê mentalîtêtê bifikirin. Çênabe bi wî rengê ku te berê dikir Te dît te netaicê wê nake karisî bûn li ser xelkê me. Bo wê jî ez dibêjim nû li hişê xwe heger divegerin ez hêvîdar im ku li ser wê hişmendiyê bimînin. Baş e wek du layanên siyasî ENKSê xwe dibîne xwedî meşrûeke siyasî kurdî, mafê kurdî dişespîne û xwediyê mafê kurdî ye li pey vê meşrûê dimeşe. Li aliyê dî îdara zatî li pey meşrûeke umemî kosmopolîtî dimeşe tê de meşrûa gelên demokrat tê de ye. Û taybetmendiya herêma kurdî di projeya wan î siyasî de tune ye. Baş e lihevkirina we ya siyasî her du layan, her du aliyên siyasî we çawa dikarî vê xelekê hûn bi hevdu ve girêdin? Hûn xwedî meşrûeke kurdî ne ji bo gelê kurd, hûn dibêjin statuyeke kurdî bête peydakirin, ewana xwedî meşrûeke ne kurdî tê xuyakirin. Ne ku li dijî kurda em dibêjin dike, lê meşrûa wan ne ya kurdî tenê ye, statuya kurdî bi taybet nayê xuyakirin di projeya wan î siyasî de. Ev xeleka hanî siyasî, te jî anî ziman mamoste Zaza te got me li hev kiriye di warê siyasî de. Ev şare'a kurdî, ez yek ji wan im, em çawa dikarin fêm bikin we hûn xwedî meşrûeke qewmî, netewî di hundirê Sûrî de, ewana jî xwedî meşrûeke navnetewî, kozmopolîtî çi nav lê dike. Çawa we dikarî van her du xeleka bi hevdu ve girêdin û di warê siyasî de li hevdu bikin? Xwezî tenê şirove kirin. Fermo. Ez bawer dikim evaya belkî hingî xwestek nîhatine guhertin. Di meselê netewî de yanî ew kirasê ku wa dixwest we gotî îro li xwe kir. Ez bawer dikim kirasê me eger hatin li xwe kirin ewaya jî we gotî belkî pêwistîk pê hebû. Ji ber tecrûbeyê wa yên ê ku bi ser wa ve hatin hat diyarkirin ew tiştê ku pê va dikin ya jî ew xîtabatên fedfad ya jî ew gotinê ku xwe di pişt kaxiz de dibe ewaya tu netîce neanîn û bi wê goman jî we gotî mesîrê wê nake jî hat li ser erdê diyarkirin. Ji wa tê xwestin îro roj bi rastî jî li vî projeya hinekê xwedî derkevin heta dikaribin bigihên çareserîkê bo pirsa miletê Kurd. Heger bi navê miletê Kurd kar dikin, heger bi dengê miletê Kurd kar dikin, heger hebûna wa bi navê miletê Kurd e, bi hebûna miletê Kurd e bo wê jî ji wa tê xwestin werin li ser vî projeyê hanakê. Ew ê dîn bi nisbet ji wa re mirov dikarê demcekê çêkê di neqebêna xwestekên we gotî opozisyonê, di neqebêna xwestekên va zilhêzên mezin de, di neqebêna xwestekên van dewletên dewrûber de, Û di neqebêna dîtina me ya gotî bi waqiî gotin li vî mantiqê anakê me zê. Febitalî tu dikarî li ser her du ka bêjî demcek çêbû di wê mesela anakê de. Dîtina me ji bo meseleyê proseya siyasî di hundirê Sûriye bi giştî de, dîtina me bo mesela hebûna rejîmê, dîtina me bo mesela opozisyonê, dîtina me bo mesela mafê Kurd, hebûna va pêkhatiya anakê di nav me de, hebûna wanakê di vê rêveberiya anakê de, Rêveberiya me û va pêkhatiye hineke di vê mentiqê de ava ye hemî pêk ve tu dikarê bêjî mêşt ku bibê sedemek dikaribê hinek levkirinên siyasî çêbibin lê ew levkirin jî dîsî jî dibêjim gelek zehmetiyê wê hene heta niha tenê li ser pelika ye wê li ser erdê cî bi cî bê ewaya jî Hene gelek zehmetî hene. Belê mamoste Neşet Zade te anî ziman te hinekî di nav axaftinê xwe de te got ger PYD sûcdar e sûcdariya mezin di stiyê wê de ye lê ene kesê jî nikî sûcdariya wê heye 120 di stiyê wê de ne jî yani ez fê em fêm dikin yan jî temaşevan jî divê heqê wan bipirsin gelo em fêm dikin ku win ji yanî wezîfeya yan jî posta ferîq tefawudî ji aliyê ene kesê ve li gel PYD rûdinê û nerazî ne? Na em ne wê dibêjin. Em dibêjin li ser meslan kiryarên ya jî tiştên ku hatin serê, bûyerên ku hatin serê miletê Kurd. Îro roj rewşa miletê Kurd ku tê ve derbas dibe. Di çareseriya siyasî de hebûna mesela hebûna enekesê li nav opozisyonê, karên enekesê li ser erdê, Kiryarên ya jî aliyatên ku ane kesê li ser kar dikin ew ye gotî heqekî didê xelkekî ku îro roj ew kesên hevalbendên ane kesê yê ku xwe dibîne li ser vî aliyê ha nakê bêjin bê eva bo çi ev nakê bû. Lê aliyê dî jî wek gotî kiryarê ku li ser erdê lê danûstandinê ku a niha ferîqê ya jî wek gotî ew tîmê me yê ku danûstandina dike bi heqîqet tîmekî baş bi rê ve diçê hêdî hêdî bi eqlaniyet bi hîdû hez dikin ku bigihin encam ne. Em ne gelekî bi ecele ne, rast e ecelek wê heye ku îro roj mirov li xelkê xwe xwedî derkeve bixwaze projeya ne, lê ji tecaribê dî bi rastî me gelek sûd girtiye. Em wê ecela zêde zêde em naavêjin da subeyî dîsa em nebê xweska û dîsa xera bû. Em wê nakin. Em hez dikin vê carê ku em bigin rêkeftinekê, ew rêkeftin bi heqîqet ku em bi dê û bav bikin. Baş e mamoste Zaza du lîstikvan hene piştbendiya van dan û standinên Kurdî Kurdî dikin di hundirê Sûriyê de. Yek jî Amerîkayê ya di jî Hewlêr Kurdistana Iraqê. Xwezî tu rola van her du lîstikvanan xuya bike ta hêza van li ser erdê bêhtir dikarin vê prosesê bi ber ve kuva bidin. Yanî tenê em dibînin her du raî jî bi rastî bi hemahengiyek mezin derbas dibin. Ziyareta dawî ya James Jeffrey derbas bû her wiha nûnerên partî yanî Kurdistana Iraqê jî her tim haydar in û danûstandinên ENKSê jî li gel wan di astên bilind de ne. Ev her du yanî kesên raî mufewedat evana rola her du aliyan tu çawa dikarî bînî ziman? Dikarim tiştekî ji xelkê xwe re bibêjim. Heger rêkeftin çêbibe navê nekê Hewlêr bê, eger rêkeftin çêbibe navê Duhok bê, eger rêkeftin çêbibe navê nekê Qamişlo bê. Evaya her sê rêkeftin jî dîsa li cenabê Serok divegerin û her wiha jî bê û cenabê Serok bi heqîqet Serok Mesûd Barzanî û her wiha jî Kek Nêçîr Serok Kek Nêçîr û Kek Mesrûr wanakê bê wanakê yek carê jî gavekî Selbî nehatiye avêtin. Timî piştevan bûn ji pirsa miletê Kurd re û timî piştevan bûn ji alîkariya miletê Kurd hindê Kurdan Kurdistana Sûriyê re û timî jî wek gotî raî bûn ji warê keftinê ku berî niha çêdikin û anha jî dîse jî heger ne ew bane belkî jî wek gotî dîse ev meselê hanakê gelekî pêş de nemeşîban. Lê ji destpêkê de heta wekî niha Kurdistana Iraqê herêma wê nake û bi taybet cenabê Serok nêzîkî varê keftinê hanakê ne û Amerîkî jî Roja na wana kê dixin sûretên va danûstandinê hay çê dibin de bo wê jî nikarin bêjin Kurdistana Iraqê bi hemî qeweta xwe piştevaniya wê nakê dikê va danûstandinê ha dikê û hez dikê jî gorê keftinek çê bikê çê bibê ta bikevê bin xizmeta xelk û xaka me de. Baş e Taybet pirsek di Amerîkana nîvî de Amerîkana ro hema tenê avantajek di nîvî de li gorî ragihandina PYD'ê em bêjin gelo evaya rastî ye piştgirtina Kurdistana Iraqê ji bo Rojavayê Kurdistanê ev rastiyek e yan dilgermî ye gelo? Kurdistana Iraqê ji destpêkê de heta weke îro piştevane ji vî proseyê hare û piştevane wekû tî ji va danûstandinê hare û hez dike jî ku ev bige ev em qet'an vê nakî dibêjin. Lê hez dike li ser bingehekê bigin hev ku bi rastî jî her du alî hevdu qebûl bikin û ew qebûlkirina hanakê bikeve bin xizmeta xaka Kurdistana Sûriyê de. Ev ya wek gotî bê danûstan. Bi nisbet ji Amerîkana mirov dikare bibêje Îro roj projeyê wa yê siyasî ya jî wegotî xwestekên wan ya jî wegotî tesewuratê wan helwesta wan li derbarê vê herêma anakê tê diyarkirin wegotî meslehek wa heye ku îro ew kurd bigin hevê. Bo wê jî heta eger tu ji me bipirsê tu bêjî projeya Amerîkî ya di hundirê Kurdistana Sûriyê de bo kurda bi taybet heye ez dikarim bêjim heta niha nexêr. Tiştekî wilo ceddî me nelemisandiye û Amerîkana jî ti sozê wilo bi wî şêwayê hayê ku tê xwestin ji destpêka mufawedata heta weke îro nekirine. Lê dibêjin gava yekemîn divê Kurd lev bikin, gava duwemîn divê Kurd û xelkê pêkhatiyên we gotî herêmê lev bikin, paşî wê re ku lev kirin divê ev levkirina hanakê bibe qewet ji wê opozisyonê re da em dikaribin fişarekê li ser rejîmê bikin û wî bikişênin danûstandinê ku subeyî proseya siyasî di hundirê Sûriya bi giştî de Birêve herê. Ev herêma hal coma tesewurek bi wî rengî heye. Bê zêdetirî wî 40 com Amerîkana heye heta niha ne diyar e bi wî şêwayê gotê xwestin. Yanî ji we ji we ve ne diyar e yan ji aliyê PYD'ê ve jî ne diyar e? Ez dibêjim ji her du terefa ve jî ne diyar e. Eger ji her du terefa ve jî diyar bana ez ê nimûnekê bo te bêjim. Berî du heftiya em pev tev dizanin ku PYD û yanî hevalbendê xwe xwestin bi navê MSD'ê çûn Mosko Levkirinek bi qedrî bi gotî bi Cemîl re. Cemîl Cemîl re qedrî Cemîl re kirin. Her wiha dibin çavdêriya Rûsa re. Ev ev xwe jî bazdaneke ji istihqaqê. Bî mane eger ewaya li cem wan e ke ew bîr û bahweriya wa bi 100% bil mutleq bi Amerîkana hebene û Amerîkî projeyekî wa xas heye di mantiqê de belkî ev Li vir li dera hanakê carna li cem rejîmê, carna li cem hevalbendê rejîmê, li carna piştevanê rejîmê. Yanî bi mana her carekî dixwazê kirasekî li xwe bike febitalî hîfazê li ser hebûna xwe wekî vê rêveberiya hanakê. Bo wê jî ez dibêjim li cem wa jî ne gelekî diyar e. Ji ber Amerîkana ti sozê dûr û dirêj nedîtine. A di duwa bere mirov baş bizanibe kek eynaye. Amerîkî bi dihê cara, bi dihê lîqaatê got min nav me wa de çêbûne, Dibêjin em hevalbendê Tirkiyê ne. Em û Tirkiye hevalê hulefaê hevî stratîcî dûr û dirêj in û em nikarin Tirkiyê bo Kurda bixeydin. Divê hûn baş bizanibin elaq peywendiyê we li gel Tirkiyê gelek baş bin. Dibêjin her careke ku hûn danûstandina dikin em Tirkiyê agahdar dikin li ser va danûstandinê henakê. Rast e ne bi dilê wa ye Lê ne li dij in jî. Ez dikarim vê nake bi zelalî ji xelkê re bêjim. Dibêjin Tirkiye ne bi dilê wa ye ev danûstandinê hatibin lê dibêjin ne li dij in jî. Bo wê jî ême em hez dikin ku îro ev rêkeftina hanakê bibe sedemek da win dikaribin nêzîkî Tirkiye jî bibin. Ew bi xwe jî dibêjin û ana jî we gotî mebest pê ew e nêzîkbûna me ji opozisyonê re, nêzîkbûna me ji hevalbendê ê ku li dijî rejîmê kar dikin. Baş e Neşet Zaza, daxwazên Amerîka ji bo we û ji bo îdara zatî gelo îmlaat in yan daxwaz û hêvî ne? Ez nabînim heta niha îmlaat in. Li gelek devera we gotî baş belkî dextê dikin li ser her du terefa jî. Eno eva ya meselen kêm zêde tu li vir zêde çûyî tu li vir kêm çûyî te li vê de anakê zêde kir ev divê li vir levkirin çêbibê. Yanî ew meseleyê anakê Amerîkî heta niha balansekî çêdikin di nabêna her du terefa de Ew balansê hanakê bi nîvê dar girtine. Bi rastî me heqîqet nedîtiye ku ino heta wekê vê kêlîkê. Rast e car carna hinek nêzîkbûna wa ji aliyê dî re heye, di deverna de nêzîkbûna wa ji mer jî heye. Lê heta niha bi nîvê dar girtine. Hes nakin ku ev danûstandinê hanakê xira dibin. Lê belkî carna bêhtir aciziya xwe ji me didin diyarkirin wextê ku carna em li ser mewdûna astengî yanî bî mana di meselene siyasî de ya jî di meselê istihqaqatên pêşerojê de belkî li ser wê nakê hinekî dibêjin hê wext zû e. Mamoste Zaza ku wek te jî anî ziman Amerîka wek piştevaniyekê dide vê prosesa hanî berevatinê li Rojavayê Kurdistanê. Yanê şera Kurdî pirs dike gel û çima ev dan û standinên Kurda bi Amerîkan re û hebûna Amerîka di herêma Şerqî Furatê de gel û çima yani pêş nakeve û nabin dan û standinên siyasî yani tetwîr nabe ji hala eskerî danûstandinên siyasî şûna wê nagirin. Îrtîqa nabe hala siyasî. Heya aniha lîstikvanê Kurd, layanên Kurd, etrafên Kurdî yên siyasî negîhay wê dereceyê ku bikaribe siyasiyên li gel Amerîka biaxive. Heya vê kêlîkê ku em dibînin her car wê tango û topên Amerîkana derbas dibin, serbazên Amerîkana hatine, ziyareta bargehekî kirine, ziyareta leşkergehekî kirine. Tim di warê eskerî de û însan pê dihese ku Yani wek min nav lê kir îmlaat ez lêborînê dixwazim ger min nav lê kiribî îmlaat jî yanê yani dan û istandinên Kurda li gel Amerîka heya ana îrtîqayî wê dereca siyasî nebûye. Ji bo çi gelo? Ez dibêjim hinekî ez belkî tevlî wê nabim di aliya de. Di alîkî de mesela ji aliyê Encûmena Niştîmanî Kurd ve danûstandinê wênakê siyasî behtin û heta niha jî di îtarê opozisyonê de û her wiha di îtarê ev hevdîtinê çêdibin siyasî behtin ji ber Tu mesleha me û Amerîkana bi ser bi taybet li ser meseleyê erdê em nikarin tiştekî bo Amerîkana bikin û tu qewetên eskerî ji bo wê jî ew danûstandin siyasî ne li ne di wê asta bilind de ne weye tiştekî dî ye ji ber Amerîkan pav jî tev jî dizanin îro zilhêzeke mezin e ya jî bi çawa ye. A di dua di neqebêna we û Qesedê de ez bawer nakim Amerîkî zêde karibin herin ji ber hin hîsabatên îqlîmî hene hin hîsabatên we gotî dewlî hene hin hîsabatên siyasî li cem Amerîkana bi taybet hene bo wê jî ev hîsabatê hanakê bi kûr û dûr lê dimeyzêne. Amerîkî jî baş dizanin û her kesek jî baş dizanê îro roj ev rêveberiya hayî bêhtir bi ser kêve ye ya jî we gotî helwesta wê ya jî xeta wê yê siyasî di kîjan derbarê de ye. Bi wê Amerîkî ez dibêjim hinekî di vê mesela hanakê de giran in zêde zêde naxwazin hevalbendê xwe ji xwe aciz bikin ê go Sala bo gotî danûstandin bi wan re kirine. Ev di vê nav çarçewa ha de ez bawer nakim Amerîkî zû zû gava bavêjin. Illa levkirinek hebe. Ew levkirina hanakê jî bi dilên wa xelkê hanakê bê. Fe bi talî ez dibêjim winekî sûret wê bê guhartin. Lê heta bi vî rade, bi vî şêwayê hayê ya jî bi vî şeklê hayê ku anha li ser erdê ye, ez ne di wê baweriyê de me ev rêveberî rihniyê bibîne ya jî ev rêveberî karibên têkiliyê siyasî ê xelkê pêr çêbibin. Baş e wek ene kesê hûn pê hesiyan tu carî ku bi rastî Amerîka dabeşkirin û qutkirina PYD'ê ji pkk û Qendîlê cedî ye di vê meselê de yan tenê gotin û axaftinên ragihandinê ne? Amerîkî ji ez dikarim bêjim ji pênc sala û vir de her hevdîtineke me para çêdibê hez dikin û dibêjin em kar jî ser wê nake dikin ku em Pkk û PYD we gotî jev qut bikin. Lê em tev jî dizanin ne gelekî tiştekî wilo hesa ne keke înayet. Yanî bi heqîqet tiştê ku ew îro li ser kar dikin gelek car Amerîkana dibêjin me deverna de feşel aniye bi vê stratejîya anakê dibêjin me nikarîbû vê nakê bikin. Lê bi rastî jî israr dikin ew dibêjin nebûna pkk ya jî bi kêmayî heger hebe jî di pişt perdê de bê nexuyayî bin ne diyar bin ne di rêveberiyê de bin Tu qeweta we nebê nikaribê tiştekî bikê ewaya wê gelekî baş bê. Nuqtek dî jî bo me bi vekirî dibêjin. Dibêjin hebûna Encûmena Niştîmanî Kurd li kêleka Qesedê bi taybet wextê ku Qesedê bi nav dikin û Kek Mezlûm bi nav dikin û va vê vê levkirina ha nav dikin dibêjin ku ev rêkeftin çê bibê em dikarin bibêjin. Em bi heqîqet pkk lawaz dikin di hundirê Kurdistana Sûriyê de û em dikarin wênakê bê rol bikin. Bo wê jî hebûna we li kêleka terefê dî ev ê karibe û gotî bibê bingeh ji mesela em nabêjin fek irtîbat kamil wekî carna ereb dibêjin lê bi kêmayî zeîfkirina wê xeleka hanakê tevî astengê wê jî gelek hene ji ber em tev jî dizanin îro roj Pkk hemî qewata xwe di hundirê Kurdistana Sûriyê de ye. Di beş diyar in. Îro roj beşek dixwaze ku ev danûstandinê hanakê herin serî. Dixwazin ku ev danûstandinê hanakê cih bigirin. Beşekî dî heye qet naxwaze û gotî nêzîkayîya li vê danûstandina bike û ne bîr û baweriyê wê bi şirîkatiyê tê û tu devera jî nikare şirîkatiyê qebûl bike. Bo wê jî divê tu îro roj wekî Encûmena Niştîmanî Kurd hemî helwesta xwe, hêza xwe bixî ku tu karibê wî terefê ku îro roj Bîr û baweriya xwe bi şirîkatiyê têne dixwaze ku bikeve bin xizmeta projeyê kurdî de tu wî nakê bi ser bixî. Divê ev jî ji me tê xwestin. Baş e evaya li gorî nakokiyê di navbera wan teyaratên di hundirê PYD'ê de yan PKK'ê de hene gelo evaya tewziye edwar be yan bîr û bawerî be gelo? Ez dibêjim di deverna de bîr û bawerî jî heye lê tewzî edwar mirov nikare yanî li deverna ekî de bêguman ew ê hebe lê Mesele nî we gotî mastron di beş in û sê beş in û evaya we gotî ji her kesekî re diyar e û bî delîl yanî ana îro roj vê me qesedê bi serîkî kar dike teyî ciwanên şoreşger li devereke dî kar dikin rêveberî bi şeklekî kar dike qewat nidî we gotî istixbarata bi rengekî dî kar dikin kes nizane av welat çilo bi rê ve çi yanî rêveberî keye tu ê bînê ser mistewazî mistewak biçûk ji te re bêjim beledî ke wê biryarekî li vir stênê kadrok tê wî biryarê anakê lexû dikî. Nîne ew biryarê hanakê guherî serî. Fe bi telê îro nakokî di nabêna her du îdaratê hanakê yanî rêveberîk te çêkiriye tu qedrê wê rêvebiriyê nizanê te rêveberîk çêkiriye tu lê xwedî dernakevê te rêveberîk çêkiriye tu karê wê nake nîne tenê kadrok ji pişt perdê ve wê birêve dibê ev nayê qebûlkirin ew a ku em li ser disekinin jî em dibêjin gerek îro roj xelkê me kurdê sûrî bi xwe bi xwe Vê herêma anakê îdare kirin. Ev camê re eger hatin hatin alîkarî bi we re kirin di deverekê de, di derheqekê de, Kurdistana Îraqê jî pêşmergê xwe şandin Kobanê Mihemîzan alîkarî kirin piştre gotin em bi xatirê we vaye Koban û em diçin. Ev camê re jî bere derkevin ji vî welatî. Saeta we xweş tiştê ku kirin em ji wa memnûn in. Bere derkevin. Lê heta niha ev naçe serî. Nebûye. Baş e mamoste Neşet Zaza li gorî rêkeftina Mosko tê xuyakirin ew muzekera hatiye îmzakirin di navbera Îdara Zatî û û Partiyê Qedrî Cemîl de dibêje ku Qesedê wê bibe parek ji leşkeriya Sûriyê ji cêşên Sûrî. Evaya û daxwazên Îdara Zatî jî ji we dikin ku dibêjin dema pêşmergên roj derbas bibin wê bibin beşek ji ji Qesedê. Gelo win wek enekesê Wîn xîtaekî siyasî ne ji pêşmergê roj re. Evaya win razî dibin ku bibin beşek ji Qesedê û Qesedê jî bibe beşek ji Cêş el Erebî Sûrî evaya. Ev hinekî di vir de xwezî te wê meselê ji xwe ya bike. Fermo. Nexêr, ême em ne manî ne bi wê rêkeftina ku di nav her du aliya de çêbûye û wê rêkeftinê jî wekû tî ber çav jî nastênin. Bo wê jî em dibêjin ew rêkeftina hanakê wê cih negire di nav rêkeftina ku em û hanakê lev dikin. Eger ev rêkeftina ku em û hanakê bikin berê wê nakê 180 derecî ji wê rêkeftina ku wa kiriye dûr e. Bo wê jî ew aya nabe. A di dûa meselê pêşmerge û hebûna wa ya jî leşkerê roj hebûna wa di nav va eskerê heyî de ya jî vî leşkerê ku heyî de wê bi rengekî ji renga ê danîn. Ne wî şêwayê ku tê xwestin wekî ku ew dibêjin ê me li cem me hin şert û merc hene, hin prensîp nî hene ku mirov dikare pê li ser kar bike, çawa va her du hêzên eskerî têkilî hev bike û ev hêzê hanakê îdarek ya jî rêvebirîk muşterek mezin ji nav hanakê çêbê tu qiyada erkan lê dike, tu çawa lê dike ev rêvebiriya wê ya ku çêbibe girêdayî be bi layanên siyasî ve, bi wê rêveberiya siyasî ve û biryarê xwe ji lêvegera siyasî a kurdî bilind were standin. Ev levkirina me ye. Yanî ev levkirina hay ku çêbûwe û navê lê navê wê lêvegera ku çêbûwe jî lêvegera siyasî a kurdî a bilind e. Û stratejiyatê wê yanî mehamê wê ya jî ji karê wê ji kar û barê wê nake yek ji wan nake Ew îşrafê li ser hemî stratejiyata dike û ji heqê wê ye jî ku hemî biryara bistînin derbarên siyasî de, derbarê eskerî de, derbarê aborî de, eva ya girêdayîne hemî bi wê ve. Mamoste Neşet li gorî xalên ku hatine bi paşxistin bi rastî yek ji wan pêşmerge ye, pêşmergeyên roj û xalên dî jî di derbara wê de. Tê xuyakirin ku metirsiyek mezin wê siba were peydakirin yanî metirsiyek di şera Kurdî de wê were peydakirin yanî gelo îhtîmala nelhevkirinê heye yanî divê mecal ji paşteçûnê de tune yanî gerek lazim e hûn li hevdû bikin. Îcbarî li hevdu bikin pêşeroja vê herêmê ye. Şariya jî ser we dexit dike, ser her du aliyan dexit dike. Yanî Xwedê neke Xwedê neke. Yanî îhtîmal wê rojekê peyda bibe yan di mejiyê însana de, mejiyê Kurda de ji ber ku îro em hemû muraqib in ji vê meselê re. Îro em em dibînin ku ev nakokî jî derdikevin ser masê. Li gorî van nakokiyan, li gorî ew nuxte û xelekên hatine paşxistin, gelo ev prosesa lihevhatinê heya çi deverê di metirsiyê de ye? Kek Reşat, dengê me heye keko? A kekê Neşet xuyaye xet qut bû ji Rojavayê Kurdistanê ji Qamişlo birêz Neşet Zaza li gel me bû. Em bi hêvî ne ku bi zûtirîn dem careke din beşdar bibe ta em bikaribin programa xwe bibin serî. Her wiha kekê Neşet bi rastî metirsiyên xwe anî ziman ji aliyê paşxistina wan xelekên di navbera Îdara Zatî û ENKSê de tên guftûgokirin. Her wiha li ser rola lîstikvanê Amerîkî û Kurdistana Iraqê jî axivî û pêdivî û serrastiya helwesta Başûrê Kurdistanê jî anî ziman. Eweya û dan û istandinên di navbera her du layanên Kurdî siyasî de jî axivî, eskeriya neçarî, aborî, di warê aborî de, di warê ekonomî de yanê di warê perwerdahiyê de, dibistana de wek me jî anî ziman ku hîn boyaxa protokola di navbera PYD yan di navbera Îdara Zatî û ENKSê de hîç ziwa nebûye. Ciwanên şoreşger tadedarî doh û gelek cara jî dikin. Yanî ev tadedarî jî tê xuyakirin ku zor û zexta dibe evaya tesîra xwe jî wê li ser dan û di navbera her du layanên Kurdî de bike. Ez bi texmîn dikim kekê Neşet kek Neşet Eywa baş nizam deng internet qut bû nizanim. Xem nake xem nake xem nake xem nake. Baş me me anî ziman kek Neşet pirsa me ew bû ku yani metirsiya şeraha Kurdî ji van xelekên hatine bi paşxistin te jî anî ziman ku gelek xelekên muhîm hene yên girîng hene me tecîl û radestî cewla sisiyê kir evaya. Gelo metirsî wek te jî anî ziman ew metirsiyên giran yanî îhtîmal heye ku feşel hebe yan jî la mecale lîl feşel? Ez bi rastî naxwazim reşbûnekê bidim, sûretekî reş bidim va danûstandinê ya. Lê metirsî gelek hene. Lê di tesewuratê min de jî fişarên ku çêdibin û helwesta Amerîkana û doza wa û xwesteka wa ez di wê baweriyê de me belkî ev rêkeftin Yanî bi serî herê. Lê astengî gelek gelek in. Heşt xalên sereke heta niha vê kêlîkê heşt xalên sereke ewaya bi şûn ketine. Ji wana me got sê xal girêdayî bûn destpêka ve ji zemînê ve. Du xal girêdayî ne bi lêvegerê ve û sê xal heta niha di nav rêveberiyê de çêbûne. Ji derveyî xala sereke ya meseleyê leşkerê roj. Xalên meselen zê nimûnekî in. Sê xalên ku anha mayî di meseleyê rêveberiyê de ew yek jê. Rêjeya 40 ewa ku xelk wê bi behsê bizanibê ka ew çi mesele ye. 50 50. Eger hat û bû bû ew mesela rêkeftina ha çêbû. Hebûna Encûmena Niştîmanî Kurd di vê rêveberiyê hate. Bîmane her cihekî ku îro roj rêjeya Kurda tê de em ê bêjin di Meclisa Teşrîî de, parlementên ku parlementê vir de, ew parlemanê hanayekê me bêjin 100 kes tê de. Mecbûr e ji wî 100 kesî 50 kes gerek derkeve derve ji wana dewsa wana ke 50 kes ji ene kesê. Terefê dî wê qebûl ke heta niha dibê na. Dibêjin ev ye zehmet. Ev yek ji tişta ye. Dadgeha edaletê. Ewa ji xwe re dadgehek çêkiriye, xelkekî wa em ê bêjin eger rêjeya PYD ya jî we gotî va partiyên bi ser PYD be, sih tê de ye. Gerek 15 behra Encûmena Niştîmanî Kurd bibe. Ewaya wê qebûl kê? Heta niha dibêjin Xwedê giravî ewaya na. Ew yek ji çîrokên ku hey. Meselên tiştên ku tê vî welatî. Baceya ku di vî welatî de tê standin ya ku ev welat birêve dibe. Heger ji meha bira be, heger. Sermiyana vî welatî. Tamamen muwazena am ya vî welatî. Em dibêjin gerek ew muesese herî mezin ew dezgehan herî bilind gerek we gotî di bin çavdêriya desteya bilind ya got çê bibê de û em we bi nêvî ne tê de. Divê em bizanibin ke ev welat çawa bi rêve diçê, ev perê vî welatî kî bi rêve dibê û dibine ku. Ew jî wek gotî wê xuya kir. Digotin Xwedê giravî na. Ev sê xal in herî giring in. Em ê çawa dikaribin lev bikin zehmetiyê wê gelek in. Eva ya jî ne. Mesela xwendinê. Yek ji rêjeyê ya mesela xwendinê. Em ne gelekî hezkirinê xwendina rejîmê ne em bêjin wela bere rejîm vegerê lê em ji war dibêjin bere xwendin azad bê. Ê got bixwazî li cem rejîmê bixwînê bere bixwînê, ê got bixwazî li cem we bê bere bixwînê. Heta niha xwe nadin ber wê. Me îxtîrahek dî me danî, me destpêşxerîke dî kir. Me got li welatên derve heger Fransa bên, heger Almanya bê, heger li deverna bê di dinyayê de munezema UNICEF û UNESCO îşrafê hin li ser îdada UNESCO û UNICEF her du îşrafê li ser meseleyên menahica dikin carna wextê got bê erê wextê got wergerênê zimanê kurdî bî mane maddek ilmî heye îro roj li Fransa tê tedrîskirin ji heqê te ye ew madde hate li welatê xwe bi zimanê dayikê bixwînî ke ku em ê wa menahicê hanakê wergirin û em ê em ê wa wergirin ne zimanê kurdî lê ne muedlec bin bi şeklekî ilmî bere xelkê me li vir bixwînê bi zimanê dayikê heger hûn hez dikin ku bi zimanê dayikê bê Bere bi zimanê dayikê were Yani xwendin lê li ser aliyat me. Ez di vir de ez ez di vir de êşeka êşa kurdekî bêjim. Carekê telefon ji min vekir go bira go em ne ku hezkiriyê te jî anî ziman hezkiriye rejîmên û xwendina rejîmê ne lê ku şehadatên li aliyê rejîmê têne destxistin ewana mu'teref in. Lê şehadatên li aliyê îdara zatî ne mu'teref in. Loma jî kurdên me bi hezaran hezaran baz didin, koçber dibin, diçin herêmên nîzamê, herêmên ku hukimdariya Beşar el Esed li wê derê, çi li Hesekê bê, çi li Reqayê bê, çi li Humsê bê, çi li Şamê bê, çi li deverê dî be. Evana dibe sebebek ji sebebên bazdana vî gelî. Fermo. Kek Înat, bi bi bîr û bahwerî, îro roj xelkê wayî ku anha di nav rêveberiya wa de, piraniyên we gotî muwezefînê wa ya jî we gotî serkirdayetiyên wan, zarokê wa li dev rejîmê tescîlkirî ne û li cem rejîmê dixwênin û bi şadê rejîmê distênin. Yanî bîmana heta niha wa bahweriyê xwe bi xwendiniya xwe neaniye. Bi wê jî em dibêjin, keko tevlî wê jî, Bere zimanê kurdî bibe maddek rasib wekî carna ereb dibêjin exî bere lê bi kêmayî em ê bi zimanê dayikê bixwîn lê bere maddek rasib bê lê ev menahicê ku hatine nakevine xizmete yanî ev xwe jî çîrok e febitalî em dibêjin ev qa astengiyê hanakê hemî jî wek gotî li dar in ji derveyî ve qa astengiyê hanakê girtiyên me yî siyasî heta niha çarenivîsa wan ne diyar e ev xelkekî hanakê ez di wê baweriyê de me û ez naxwazim wek gotî li ser televizyona jî vê bi vî rengî abêjim ez di wê baweriyê de me belkî ev xelkê hanakê ne sax in. Lê bere bi zelalî ji xelkê wa re bêjin bê ev hava ev xelkê ha ev ciwamêrê ha nake ev xebatkarê ha nake me bi şehadet xistine We di vê xelekê de we daxwaz kiriye. Kek Înayet, em dîse jî dibêjin, heger ev çarenivîsan va hevalan ne wê diyar kirin, ew rêkeftin wê bi wê çarenivîsê ve jî girêdayî bê. Em zelal dibêjin. Bi mana em nedibêjin ille na berewa hevala sax bînin. Lê bi kêmayî çarenivîsa wa divê ji xelkê wa re were diyar kirin. Hingî da dilê xelkê wa rehet bibe, em karin şêweyekî şêwaya peyde bikin, em bibêjin xelkê wa nake, eveya bûne qelen û qurbaniyê xebat û xaka Kurdistanê. Hingî mirov dikare bi zelalî ji xelkê re bêje lê bi vî şêwayê hanakê veşartî û nediyar û winda ev tiştê hanakê qet nayêne qebûlkirin û eveya hemî derbas nabin. Bi wê jî ez dibêjim me heşt neh tewerên sereke hene û eweya jî gelek gelek zehmet in. Ez naxwazim dilê xelkê me wilo reş bikim lê zehmetî gelek li pêşiya me hene bi heqîqet. Baş e. Mamoste em ê derbazî xeleka dî bibin. James Jeffrey hatibû herêmê wek me anî ziman piştevaniya Amerîka te jî anî ziman ku ji bo li hevatina mala Kurdî. James Jeffrey li gel eşîrên Ereb jî rûniştibû û li gel we jî rûnişt wek ene kesê wek layanên siyasî. Her wiha çima li gel we rûnişt li Kurdistana Iraqê li Başûrê Kurdistanê danûstandin bi we re kir? Çima li Rojavayê Kurdistanê rûniştin bi we re nekir? Li her du devera ez dixwazim tekez bikim li ser vê li her du devera bi me re rûnişt. Li vir li Kurdistana Sûriyê li Kurdistana Sûriyê bi her du şanda re rûnişt pêk ve hat hez kir her du ka bibînê û ji wa re got ê me xwesteke me. Yekemîn tişt gotin em wekî Amerîka wekî dewletek mezin e piştevaniya va danûstandinê hat dikin û em hez dikin ku ev danûstandinê ya nake bigihê dawî û cihê xwe bigirê û divê bibê bigihê dawî jî. Eynî bi vî rengî. A di duwa got ev danûstandinê ha nake divê bikevin bin xizmeta proseya siyasî di hundirê Sûriya bi giştî de û em ê pê bi va danûstandinê ha nake bi vê levkirina ha nake bi rêkeftina ha nake em ê fişarekê li Rûsa û rejîmê pev re bikin da em wanakê Bi xwazina va danûstandinê li Cinêvê dibin dibin biryara navnetewî re 22 54. Eva jî got sê em ji Tirka re jî dibêjin ev danûstandinê hanakê divê hebûna xwe subeyî pêşerojê di nav opozisyonê de bînê û divê we gotî ew jî piştevan bin ji va çîrokê hare. Yanî bî mana ê wana kê hatin bi taybet gotin ev danûstandinê ya ji nêzîk ve jî em dişopênin li ser mistewa gelekî bilind heta birêz Trump xwe jî va danûstandinê ya nakê çavdêr e û hez dike jî we gotî bigihê wê nakê. Paş wê re ev levkirinê hanake divê hûn hemî pêkhatiyên herêmê li dora xwe kom bikin û hûn dikaribin bi heqîqet xizmetekê bikin. Yanî li cem wanakê tekesî li ser wênakê ev projeya hanakê divê bi rê ve here û divê mesele cihê xwe bibîne. Birêz Neşet Zaza li Hewlêrê li gel serkirdeyên Kurdistanî jî rûnişt li wê derê. Hineka anî ziman hin kesan di warê medya civakî de nivîsand ku James Jeffrey Hewl daye ku daxwaz kirî ji Başûrî Kurdistanê ku zext û zora li enekesê bike ji bo tenezulata bike. Tiştekî wisa heye yan tune? Ebeden ez vêya tekez dikim tiştekî bi vî rengî ranakê nîne û Kurdistan bi şeklekî selbî ebeden we gotî nakeve va danûstandinê de. Kurdistanê bi rastî ji destpêkê de heta weke îro ew aliya ti bi Encûmena Niştîmanî ve Kurdî hiştine Naxwaze wî rengê ha bikeviyê de da subayî dîse jî guneh nekeve sukra wê nake de bi heqîqet şîret derbarê şîretê li deverekê de hebe mesen wekî şîretvanê şîretekê bike belkî lê zêdeyî wê nake Kurdistana Îraqê heta niha nekiriye û nake jî. Ew mesela ha nake ebeden nebû. Em dikarin fêm bikin mamoste Zaza ku ew hatina James Jeffrey û civîna wî li gel eşîrên Ereb û li gel her du layanên Kurd û derbazî Başûrê Kurdistanê bûye eva ya bersivek bû li hemberî muzekera li Mosko hatiye îmzekirin? Ez da dibêjim wî derbarê de muzekera Mosko nebê çûna Amerîka nabû yanî çûna wefdê Qesedê li her dever wê bû yanî tersî wê bû yanî Bêguman, bêguman her her we gotî her dîtinek bi her kesekî re çêdibe di vê herêma hanakê de taybetmendîkê didiye de Amerîka. Lê ew çûna dî jî nebê wê nake bû. Bi dihê cara car carna dibêjin ême em hez dikin ku hinekî wextê ku fişarek li ser vê herêmê hebe em wê rehetiyê bidin Qesedê danûstandinê xwe li derve bike. Lê eleqatê me bi Qesedê re stratejî ne bo wê jî Qesedê tu derve nikare we gotî tu rêkeftin nebe neke dî re çêbike eger em jêr nebêjin neke. Baş e li gorî agahiyên hene gel û James Jeffrey li gel Ereb û serokên eşîrên Ereb jî rûnişt. Agahiye we hene ku nirînên Ereban, nirînên gelê Ereb li Rojhilatî Firatê, nirînên wan çi ne wek çawa ana me nirînên Kurda girtin? Li gor li gor tesewuratên ku wa dan gotin piraniyên hêzên Ereba xwe nêzîkî we gotî vê beşê hanakê dibînê lê hin nerazîbûna xwe didin diyarkirin ji herêmê wa ku ji aliyê Kurda ve werin birêvebirin. Bo wê jî êwa dixwazin hin tefahumat hebin li ser va meselê hanakê hes nakin bi heqîqet go Kurd wa birêve bibin lê ne gelekî heskiriye rejîmê ne û ew jî naxwazin dî ser rejîmê vegerin dixwazin we gotî ew eleqek ya jî we gotî şeklek şeklê irtîbatê di nav me wa de hebê lê nebûyî îtarê go inu em wa birêve bibin. Baş e ew nakokiyên di navbera we û îdara zatî de di hundirê mufewadata li ser masa siyasî derdikevin. We gazinên xwe we gande James Jeffrey, we tu axaftin, tu gotin, tu daxwaz ji wî kirin yan tenê nameyek siyasî we radestî wî kir, we çawa kir? James Jeffrey teqrîben mirov dikare bibêje tiştê ku rojane çêdibe mehadire celsa hene. Muttel'a li ser hemî mehadira astengiyê ku çêdibin Sefehat hene di wî tarê aliyatê tewasutê di nav me wa de hene wekî Amerîkî beşekî sefhek çêkirine xas bi her du terefa. Muraselatê wan nake di wî terefî de bê. Bi mana ev kesê wayê ku îro roj li vir îşrafê ser va danûstandina hat kir li ser her du beşe tiştê ku çê dibê di nava her du beşa de rê dike Amerîka. Amerîka ji nerîna xwe dê ew kesê xenake jî wan nerîna bo me rê dikin. Ve bi talî we gotî ew danûstandin yanî ew tiştê ku heyî hemî li ber destê James Jeffrey ye berî werê bêtî. Kek Neşet pirsek ji hundirê dîrokê dema dewleta Tirkiye sermiyan û pere û mewdanên xwe belav dike heya vê kêlîkê di hundirê perlemanê de di hundirê rêxistin û saziyên xwe yê dewletî de wezarete de dibêje evaya jî para wîlayeta Mûsilê ye. Çend pereyekî dixê deverekê de dibê ev jî para wîlayeta Mûsilê Mûsilê wek bi ser xwe ve dijmêrê. Gelo Efrîn di hundirê vê belavkirinê vê hevhatina hanî di navbera her du layanên siyasî de win jî wek dewleta Tirkiyê me anî ziman wek mînak me anî ziman. Para Efrînê di van li hevhatina Kurdî de çi ye? Efrîn li ku derê ye? Di kijan qurzîkê de hatiye veşartin? Ev rastiya vê gotinê em dixwazin helwesta dawî ji enekesê bigirin fermo. Di rêkeftina siyasî de eger hûn werin naveroka rêkeftina siyasî, her du terefa xwe ilzam kiriye û bi hemî şêwaya kar û xebatê bikin, vegera herêmên ku hatine dagirker çi Efrîn bê, çi Serêkaniyê bê, çi Girê Spî bê, bo wê jî em dibêjin rêkeftina ku çêbibê hemî parçên Kurdistanê pê me'nî ne, ne po gotî tenê ev rêkeftina hanakê bo Rojhilatê Furatê ye wekî ku tê diyarkirin, rast e navek lê hatiye kirin, di wî îtarî de danûstandin çêdibin lê Naveroka siyasî her du teref dibêjin ev herêmên ku hatine dagirkirin em ê bi hemî şêwaya kar û xebatê bikin da xelkê wa lê vegerê û her wiha jî ew ew kesê ku lê vegerin ew bi xwe bi xwe bi xwe rê ve bibin û ev kesên ku hatine û der dagirker kirine gerek jê derkevin û bi şûnde vekişin û teslîmî radestî xelkê wê nake bikin da xwe bibînin beşek ji vê rêvebiriya ku çê bibe. Lê bi çi şêwayî ya mirov çiqat karê we gotî bibêjê wê nêzîk û dûr bê, ew hinekî zehmetiyê wê hene û bi heqîqet jî civata talî de em dikarin vê nakê vekirî bêjin. Me bi hemî şêwaya me ji James Jeffrey re got me goma tirsiyê me ê me wekî Encûmena Niştîmanî Kurd belkî xelke gelek jara me tîham dike hevalbendê Tirkiyê lê me di civatê de got ji James Jeffrey re me got me tirsiya herî mezin îro roj li ser xelkê me ji dewleta Tirk e bo wê jî em hez dikin ku Amerîka bi heqîqet bi cedî li ser vê mesela hanakê bisekinê yanî îro roj tiştê ku li Efrînê dibê yanî mumaresatên ku dibin ecêb xerîb in mumaresatên ku li Serêkaniyê dibin mumaresatên ku li Girê Spî dibin derheqê Kurdê me de ji destên va murtezeqa va fesailên heyî ê ku bi ser Tirkiyê ve evaya nayêne qebûlkirin û gerek hûn fişarekê bikin gotiye me bi dihê cara fişar kiriye û me hewl daye jî û em hewl jî didin li ber wê nake lê dîse jî me wekî xetek sor ji Tirka re teban heta kîjan redayê rast em ro nikare dibêjê li ser wê nake tu ava bikê gotin ev neqşeya ku Tirkî anha îro roj dikê ku me gotiye zêdeyî wê neqşeya hanakê çênabê we gotî derbas bibê heger derbas bibê jî wê hinekî Tirkiyê jê qelenekî bilind deynê û ew jî di warê aborî de. Baş e mamoste pirsek ji nava hinava temsîla Kurdaxê, temsîla Efrînê û herêmên dî di hundirê merceya Kurdî lêvegera Kurdî ya bilind de çiqas e û wê çawa be? Heta niha ev danûstandinê ha nake ne yek temsîl nehatiye belavkirin tenê tiştê ku îtîfaq ku ez karim bêjim ew 40 diha merceî timam bi giştî 40 e. Çile ya nake şazdehê me şazdehê wana ene kesê 16 tev demê yanî ev rêvê ev partiyên ha nake 16 ne çar bi çara ser wa her du behrê ha nake deh bi deha yanî bî mana 20 bîsta ye ew bîstê ha nake çawa bê bi çi rengî bê bi çi şêwayî bê heta niha nehatiye belavkirin û kesî jî we gotî di wî di wê derbarê de behs jî nekiriye. Baş em derbasî lêvegera Kurdî ya bilind bibin. Ev lêveger gelo çi laşe ye, çi cesed e, wezîfa wê çi ye, çawa hat, çawa derbasî ser masê bû? Yanê pêşeroja vê heyeta han ev deste ye, ger merceî ye, lêveger e, ev çawa hat peydakirin û wê çi wê çi karî bike? Fermo. Lêveger girêdayî ye bi meselên pêş yanî girêdayî bûye jî bingeha wê nake ji meselên hewlê Dihokê hat. Yanî lêvegera siyasî wextê ku li Dihokê destpêkê çêbû, ev danûstandinê ku çêdibin li ser wê bingehê çêbû. Yanî ne ji derveyî wê bingeha anakê çêbû. Bo wê jî ev lêveger ji wî navî hatiye. Berê lêvegera siyasî bû, wê carê navekî dî lêk hatiye kirin, lêvegera kurdî a bilind. Bî mane tenê lêvegera siyasî çi mebest pê bû? Metirsiya me tenê ino derbarê siyasî de were istismarkirin û wekî dî tu şixulê ti deverê dî nebe. Vê carê na ne wê ye. Ana ev lêveger muhimma wê nake we gotî wê îşrafê ser her tiştekî bike, beşê îdarî bê, beşê eskerî bê, beşê yaborî bê yanî di wî derbarê anakê de ev lêveger bi wê ve girêdayî ye. Ne girêdayî ye bi meselê tenê siyasî ve. Wê meselên siyasî bê, meselê eskerî bê, meselê aborî bê, tiştê ku li derheqa kurd a. Tiştê ku girêdayî bê bi meselên kurd a ve. Bi vê ve girêdayî ye. Ji derveyî wê nake tu şolê wê Baş e kek Neşet gava dest û basikên vê merceiyê tune bin wê çawa bikaribe van qerar û biryarên xwe biçespîne yan jî ferz bike? Ev merceî wextê ku hat û rêkeftin çêbûn hemî tiştê wê nakişê. Wextê ku rêkeftin çêbû te li ser hemî tiştî îmze kir ew dibêjê re we gotî wekî bask bo wê jî dibêjin ev lêveger wextê ku hat û bû Ew merceî cihê xwe digirê. Ba gelo wek tesewir baskên wê yên eskerî hebin yan tune bin yan tenê wê bimîne desteyeke siyasî bilind lê veger û resim siyaset û stratejiyat wê. Dest desteke siyasî a herî bilind e bes baskê baskê eskerî her dûn hêzên ku heyî me leşkerê roj in û ev qesedê beşê qesedê ne. Her du leşker têkilî hev dibin ev dibine baskê wê. Baş e li ser dibeşkirina nisbeta sedane. 40 ji aliyê we de û 40 ji aliyê îdara zatî de û kesên girêdayî wê û aliyê dijî deh bi dehan. Evaya yanî însan bibûre yanî merû li pêş însanekî siyasetmedar wisa bêje însan geleka nivîsandiyê ku dibêje bazarek erzan e. Çima gelo van kesên hene çima nexistin 50 50 û serê me jî neêşandibana wê baştir ba. Ew nehat qebûlkirin ji terefê dî gotin em hez nakin ew mesela 50 50. Amerîkana wekî muqterih di nav xwe re çêkirin levkirinek yanî we gotî ev ya destpêşxerîk ji Amerîkana bû. Gotin wext destpêkê de wextê ku danûstandin çêbûn gotin bere 50 50 bê. Paş wê re we gotî terefê dî li xwe vegera gotin na em qebûl nakin. Me got me lev kiriye yanî me beşê siyasî derbas kiriye li ser 50 50 ev ya çi dîsa em şûn de vegerin. Gotin baş e ka wekî muxterih Amerîkana rabû gotin gobera 40 diha bê wek îtîfaqa Duhokê bi 40 diha bi 40 diha her dih her yekî ji aliyê xwe de wê dihê xwe bînê. Ew dihê goheyê jî ji etrafên derveyî ev heye şert û merceke ji etrafên derveyî meclisê û ji derveyî we gotî va partiyên ku aniha danûstandinê dike. Bî mane we gotî çilê meclisê wê ji meclisê neqênê her dihê dî çi partî ke li derve bê ya jî kesên serbixwe bin ya jî siyasetmedar bin ya jî saziyê civaka sivîl bin ya jî dezgehnê dî bin Ava ya girêdayî ye tu ji nav wa xelka bînî. Li cem wa jî eynî bûyî rengê hanakî. Paşê ew nisbeta maye gelo heya çi deverê însan dikarê bêje ku wê hem ENKSê û hem jî PYDê kesan ji xwe re bînin tenê wek piştgir, wek tabe ji xwe re. Wê were wisa tê xuyakirin ku dîsa jî dibe bazara li ser masê her kes dixwaze ewraqê xwe van 10 ji sedî li hembera hevalê xwe hevalbendê xwe ji bo mîzan il qîwa bi kar bîne. Zanî kek Înayet yanî ewa jî bi rastî gelekî ez nakim xema wê de. Ji bo anha jî eger tu bibêjî 50 50 jî bê madam biryarê vê lêvegera hanakê em dibêjin bi levkirinin yanî wekî carna ereb dibêjin tewafuqin febitalî 50 50 wek gotî ji xwe tewafuqin. Tê gotina dua dibêjin di vê lêvegera ha de eger hat û nebû û lev ne levkirin çênebû divê bi kêmayî 75 sedî ser vê biryarê ha teswît bikin. Bî mana du hêdî jî û 15 hêdî jî her yekê ji aliyê dî we gotî bibê belkî vê nisba ha tehqîq neke ille tewafuqek dimnî hebe ku tu li ser tiştekî bi rastî lev bikî. Bî mana anha eger ê encûmenê 40 bin ya jî 60 bê ya ê aliyê dî 60 bê wê çi fêde jê bibê? Fêde jê nabê ji ber biryarê we nake bi levkirinin. Yanî ew 50 belkî dimînê şeklen medmûn wekî xwe dimînê. Medmûn levkirine bî mana tiştê ku li derbarê Kurda heyî, tiştê ku li derheqa Kurda heyî, xwestekên ku Kurdî hebin, mebest ê ku bikevê xizmeta gelê te de, divê bi levkirin bê. Eger hat û nebû tiştekî aniha li deverekê we gotî biryareke çewt derketiye. Tê wê biryarê çawa çêkê tê bi desthildan wextê ku te talî lev nekir. Desthildan jî divê 75 sedî Ti pêk bênî. Yanî ew jî gelek cara zehmet e. Ne yekî ku bîr û baweriyê wî hebin ku bi heqîqet ew biryara anakê şaş û çewt e, ne ku bi meselên aliyane bigire. Yanî bî mana li ser vî terefî ye mecbûr e ji vî terefî re deng bide û ew ne rast e. Baş e Neşet Zaza, du partiyên sereke hene li dervayî îdara zatî ne li gorî tê xuyakirin yan li gorî tê gotin Partiya El Wehdê û Partiya Pêşverû. Evana wê çawa bikaribin aliyatên derbasbûna wan di hundirê lêvegera Kurdî ya bilind de çawa ne? Ji ber ku di rojên dawî de hinekî me bihîst ku dan û standinên navbera we wek ENKSê û di navbera Pêşverû de çêbûye û wîn gihane gelek encamên erênî jî. Ev tişt xwezî tu vê jî xuya bike. Fermo. Me hin wekî Encûmena Niştîmanî Kurd wekî PDKSê bi rastî me hin hevdîtin çêkirin bi van partiyên guhereyê, Partiya Yekîtiya Azad e Mamosta Hesen Salih ew Abdulsemed ew bûn û her wiha jî Partiya Pêşverû. Me dîtin hin partiyê dî jî we gotî hene mirov bibînê. Bi heqîqet ê me li cem me tu vîto bi derbarê we gotî va partiyê ku aniha min navê wan nake gotin Tune ne em hez dikin jî hazir bin. Em hez dikin ne li ser wê rêjeya 10 sedî hazir bibin. Ewa got 42. Em hez dikin ku bi rastî li ser çilê me hazir bibin. Di hundirê Encûmena Niştîmanî Kurd de wekî partînî ji wê bin ew di hêdî mirov dikaribê kesine pispor ku karibin xizmetê bikin. Em wê hez dikin. Lê heger hat û nebû jî dîse jî ew dihê hal cem me vekirîne û ebeden derbarê her du partiyê ku anha em behsa we kirinîne. Lê bi derbarên wehtê Bi heqîqet ê me ne vîto me daniye kek Înayet yanî gelek cara hinekî şaş fêm dike wê rojê jî me birêz Şêx Alî yanî hinekî bi rastî jî di wî axiftinê wî neke bêrêz yanî ew aya lê divegerê lê li cem me kek Şêx îro roj di mesedê de ye mumesila di mesedê de kek Şêx di rêvebiriyê de ye û wezîrê wî di nav wa de hene kek Şêx di hevbendiyê de ye bi Salihê Gedo wa re û ew aya jî di nav de ne. Destpêka danûstandina de yek ji wa kesê ku navî dan gotina wê jî di danûstandina de. Ev eya bî qudret qadir ji vê qa meseleyê anakê derketiye û ile kawnê min wekî terefê siya xine vê encûmanê de û ji destpêk yanî di vê rêveberiyê de ya Baş vê armanc rêvegerê de kek ji destpêkê de heta wek me jî wek me jî guhdar ji kir ku destpêk birêz Şêx Alî derba derket ser Rûdaw bi rastî hinekî êrişiyên giran bi aliyê we de dan yanî hûn tewembar kirin hûn xistin cihê îtîhamê de ku rêkeftina Dihokê têkçûn û têkçûna wê rêkeftinê ku enekesê sebeb e heya navê we jî neanî ziman lê ku însan fêm dike ku hûn pê meqsûd bûn evaya û bi tundî li ser vî mewqifî axivî evaya win wek terefek siyasî li hevhatin û berhevatin û heyecana îro dibe ev gel û ew helwesta birêz Şêx Alî gotiye dikeve xizmeta berhevatina mala Kurdî yan birêz Şêx Alî dixwaze hinekî yanî weda el asî fil ecelê dixwaze tiştekî wisa bike. Helwesta Şêx Xalî ji destpêkê de heta weke îro helwestekî xirab e, helwesta wî li wî divegerê. Helwesta wî Şêx Alî îro hevalbendê terefê dî ye bere xwe li ba heval bere xwe li ba hevalbendê xwe bibînê. Ti şuxlê me pê tune ye û Şêx Xalî ser me. Ber Şêx Xalî hinekî bi şûn de vegerê lê vegera Duhokê kî xera kir ê got xiyanet bi Encûmena Niştîmanî Kurd re kir ew bû. Ê got hat li dijî encûmena xwe teswît kir ew bû. Ê got Encûmena Niştîmanî Kurd derheqê wî de biryarek stand ji ber kiryarê wî nake û xebata wî nake ew bû. Bo wê jî Şêx Alî we gotî ne hewceyê mirov lê vegerêne ew xwednasê kî ye û çawa ye û bi çi rengî ye û bi çi şêwayî we gotî bi rê ve diçê. Em wê baş dizanin. Em nakevine wan mostewatê de. Ê wî dixwazê me bikişkişênê devereke ku ew lê ye Ew xwe nas dike li ku e, hevalbendê wî li ku ne. Devera golê bere herê we gotî bi ser bawerê. Ê me li cem me eve ya we gotî mehsûm e, Şêx Alî qet ser gota me nayê lêvegera siyasî. Baş e madamî perlemanter yan jî berpirs yan jî wezîrê xwe hene di hundirê îdara zatî de. Gelo ev camêr ev Partiya Wehdê çima derbazî nava Partiyên Niştimanî Kurd nabin? Ê ne em jî wê yanî mesele ji xwe di wir de ye yanî anha ew bi ser wa ve ye ber herê cihê xwe li wir bibînî ê me vîto li ser nîne got nav lê vegerê de bê wekî em hes nakin yek terefên siyasî kurdî got li derveyî vê rê lê vê merceiya siyasî bê lê ew kesê ha nake ew ê got anha em bi nav dikin Şêx Alî cihê wî di wir de ye. Bere cihê wî tebîî li cem wa ye. Bere herê cem hevalbendê xwe û xelas bû çû. Ne hewce serê xwe bêşînê ê me jî bêşî. Baş e, armanca siyasî gel û ji aliyê wan de dixwazin wek terefekê derbazî nava merceiyê bibin, lêvegerê bibin. Yanî armanc û hişmendiya siyasî çi tîne holê gelo meriv çawa fêm dike eva ya? Keko mebest keko mebesta we xirabî bû ji destpêkê de yanî anha biryarên vê lêvegera hanakê me got we gotiye bi levkirin çêbibê. Li cem we hezkirinek hebû ewa digotin 60% em ê bikin. Em ê ji bo xwe bibin, eger ne Amerîkan û tedexulatê we be, ne wa digotin 60% em ê bibin. Û wê ên jî we gotî hin teref ne dî jî di vê rêjeya dî de jî we gotiye derbas bikin. Di vê mesela avê wekî terefê siya nû çê nabe kes li derve bimîne. Fe bi telî biryara siyasî hemîkî di nava lê vê lêvegera hanake de têxim destê xwe de. Lê ew çû. Ew derbas bû. Baş. Kek Neşet Zaza di van rojên dawî de şandeke ji Eniya Aştiyê û Azadiyê ji aliyê we yani li gel ENKSê kek bi texmîn dikim Kemiran Hajo di nav de bû ziyareta dewleta Rûsya kirin. Nameya we hilgirtî hûn çûne pê Rûsya ew çenteyê bi we re çi tê de bû fermo? Nîbe bi nismet ji me re wekî Encûmena Niştîmanî Kurd û herwiha jî ew aniya gol der yanî pêk ve çêbûne wekî me wiha. Berê ev kesê hanakê em û anakê pevre pêk ve di muaredê de ne. Berê em û anakê helwesta me li derbarê we gotî rejîmê diyar e. Berê helwesta me û anakê meselen derbarê mafê hemî pêkhatiyên di hundirê Kurdistana Sûriyê de ya ji hemî pêkhatiyên got Sûriyê de jiyan dikin hin diyar e. Bo wê jî me hez kir bi heqîqet em ji Mosko re bêjin ê me li cem me em hez nakin îro roj Bi gad nazar em bibêjin Mosko terefeke li kêleka rejîmê sekiniye lê zilhêzek mezin e, roleke wê yî sereke heye, roleke gelekî xurt heye û dikare jî wek gotî leebekî gelekî faîl e ku sibehî pêşerojê piştevaniya mafê hemî pêkhatiye û bi taybet kurda jî bike. Bo wê jî me hez kir ku em wa bibînin, em bibêjin ê me em ev in, xwesteka me ev e, me tu cara wek gotî derveyî vî îtarê ku anha ê ku pê tê fikirandin Sûriyek ava bibe bo hemî Sûriye destûrekî nû werê pejirandin ew destûra anakê mafê hemî pêkhatiya tê de bibe em hez dikin sîstemek li vî welatê werê danîn ew sîstemekî demokrat be her kesek cihê xwe tê de bibînê em ne bi dabeşkirina. xaka Sûrî re ne wekî gotê gotin, ne nizaatên unsurî li cem me hene. Me xwest bidin diyarkirin ême em ev in û em vê dixwazin û em hez dikin ji ji wisa got bi vê şêwayê hanakê bi rastî jî piştevan bê ji vê aniya hanakê re. Awa jî gotin ême hinek metirsiyê me hene, em dibînin Amerîka projeyekî dît herêmê de ava dike, em dibînin we gotiye ew projeya hanakê belkî ne li gor şert û mercê ya jî têne xwestin, niya jî ne wekî ku aniha hûn dibêjin, lê heger tesewir ev bê ev ya projeyekî baş e, em hez dikin we gotî hemî pêkhatiyên Sûrî bi rastî jî bigin mafê xwe, em hez dikin ku destûrek were danîn ku her kesek cihê xwe têde bibînê Sûriya pêşerojê de, em dibêjin jî aniha. Ji rejîmê baştir tune ye. Taban ew ya hevalbendê rejîmê ne. Gotin em jê jî me baştir heta niha nedîtiye. Em hez dikin têkilî jî wê re hebin. Yanî bî mana di wê tesewuratê de wa tesewuratê xwe gotin. Yani we ruya xwe ya siyasî gande wan li gorî hin exbar derbazî medyayê bûn kek Neşet Zaza gelo tu hevdîtin enekesê yan jî tu hevdîtinên eniya aştî û azadiyê Li gel rayedarên rejîma Sûriyê li Moskoyê çêbûn yan nebûn? Na, bêguman heta niha çê nebûne û çê jî nabin. Em ne di wê baweriyê de ne. Ji ber me ji wa re got ê me em dibînin beşek ji opozisyonê û em ê bibînin jî beşek ji opozisyonê û em hez dikin jî got di wî di wî çarçewê de em bigihin mafê ku îro roj em dixwazin ya jî helwesta xwe yê siyasî ya ku em destnîşan dikin. Baş e du lîstikvanên sereke îro li herêmê hene, Amerîka û Rûsya û Kurd jî weke topekê di nav meydana danûstandinê de tê lîskandin. Te jî anî ziman te got me wek ene kesê jî wek Cebhet Selam el Hurriyê jî me nerîna xwe ya siyasî gihande Rûsa û Amerîkî jî helwesta wan diyar e. Gelo di nav her du lîstikvanan de tenaqudê derdikevin çi ne û tiştên muşterek hevbeş çi ne li ser rûyê herêmê? Tiştê ku hevbeş tê diyarkirin her du teref tekez dikin li ser serweriya û yekîtiya xaka Sûrî. Tiştê ku hevbeş her du teref jî naxwazin wek gotî Tirka biguhere biğeydinin ji xwe û her du teref jî dixwazin Tirka rasî kin. Tiştê ku wanakê jev dûr dixin li ser meselê rejîmê muxtelif in. Tiştê ku hinekî wanakê hinekî nêzîkî hev dikin belkî her du teref li ser Îranê ne heta dawî yanî mutefiq in. Deverna de nerîna Rûsa û Amerîka ne eynî yek e di meseleya Îranê de. Bî mane we gotî gelek tişt hene wa digihên hev û gelek tişt hene wa dûrî hev dikin. Lê bil muhasîlê li cem wanakê tiştên sereke Amerîkan hez dikin ku gotî projeyek hebe û guhartinek hebe, ne ev rejîma hanakê bê, ne nêzîkî Îranê bê, ne bi vî rengî re bê. Li cem Rûsa heta niha bedîl ji vê rejîmê re nedîtiye ji ber mesalihê xwe di wê rejîma hanakê de dibînê. Bo wê jî ev mesela hanakê hene. Lê ji her du kare gelekî muhim e ku Kurda bidizin. Her yekê ji wan muhawele bike ku Kurda bixê aliyê xwe de bi kêmayî muaredê we gotî lawaz bike û sibayî we gotî vê proseya ku heye ya jî ya siyasî ku bi rê ve çê weke dibê ber avêtî bike. Bo wê jî ev mesela hana ke belkî muştereke Amerîkî hez dikin heta ji watê dixwazin bi Kurda girtine û dixwazin Kurd destê wa de bin û dûrî wa neçin. Rûs jî muhawelatê xwe dike fişarekê dike û ava vê dûmayekê jî ji her keskî re zelal e wextê ku Rûs dibêje ez dixwazim ji wan nuqatê li ser sînorê wê ku heyî muraqebê di neqebêna xwe û Tirka de dibê ez hez dikim insîhab bikim îtîbar Qesedê ne alîkar e bi min re dixwaze fişarekê li ser bike bî mana eger Îro roj tu nêzîkî min nebê û tu nêzîkî we gotî rejîma min nebê ya jî tu dûr kevê zêde ez û te û tirka wa hûn mesîrê we lev ber Amerîkan min bi gotî ber dibe li ser te ve werin. Baş e Şera Kurdî dibêje ku Amerîka yanê em firotin di Kerkûkê de û Rûsa jî Efrîn firot û Tirka jî Heleb firot evaya û her sê lîstikvanên sereke di pêşerojê de di destûra Sûrî de Yanê desthilatdariya van wê diyar be di nivîsa destûrê de. Evaya wê çawa em ê bikaribin wek Sûrî û yan jî wek Kurd em ê bikaribin di nav lingên van ajalên mezin de bilîzin. Ez dibêjim evaya destpêkê de berî em bibêjin xelkê em firotin em ne li ser hev in. Heta em nikaribin helwesta xwe bikin yek, heta em nikaribin wek gotî her du teref Berjewendiyên miletê xwe deynin pêşiya xwe, ez bawer dikim wê xelk û me bikirê û me bifiroşê jî û arzan jî yê me bifiroşê, ne tenê me bifiroşê. Bo wê jî. Destpêkê de divê em li cem hev bin heta em xwestekê xwe heta niha me hev qebûl nekiriye heta niha me em negihane yek tesewurê muşterek em dawê li xelkê dikin em dibêjin bere xelk heq û hiqûqê me bidê me. Yanî bo wê jî gelek tişt bo me gerek in. Divê ewilî em lev bikin em tiştê xwe deynin ser hev em hingî herin cem xelkê em ê bi qedr jî çin û bi qîmet jî çin û em ê bigihine wê ewa xwe. Lê xweş bawer be eger em bi vî rengê ku aniha em li serê tarûmar herin em nagin tu tiştî û tiştê ku dest me de jî wê biherî. Baş e kekê em bi ber ve dawiya programa xwe de dişin du pirsê min mane. Gelo çima şaraa Kurdî bi rewşenbîrên xwe, bi kesên serbixwe, bi kesên tesîrdar, bi ragandina Kurdî ya ya serbixwe, bi nivîskar û rewşenbîr û hunermend çima di sînaet el qerar el Kurdî de ticarî em nabînin hewldanên wan yan jî erkên wan yan jî rola wan di qeder û nivîsa çarenûsiya Kurdan de heye. Ev tişt hûn lûma li xwe nakin wek ENKS'ê yan jî wek Îdara Zatî. Çanda siyasî ya ku di Kurdistana Sûriyê de hatiye çandin heta nihan partiyên ku çêbûne bi şêwayê ku pê kar dike, Ne wa rol daye va kesê hanake ku da ku cihê xwe bibînin û wa kesa jî cihê xwe di nav van partiya de bi heqîqet nedîtiye heta niha bo wê jî gelek astengî hene û ew astengî hanake jî ser sîstemê ku hatiye avakirin febitalî sîstem şaş e heta ew sîstem negihê qonaxa ku her kesekî cihê xwe bînê wekî vê rêveberiya ku heyî aniha xelkekî yekî ku tu li cihekî deynê ku îro roj ewaya ne wezîfa wî ye wî karê ha birêve dibê eynî li cem me jî di va partiya hanakê de bi wî rengî ye. Mixabin heta tu negê wê qonaxa anakê ku halek sihî xwe ferd dike li ser civaka siyasî, ez bi ne di wê baweriyê de me ku kes karibê roleke xweş bileyze ya jî dikaribê tiştekî zêde bidî. Heya helwesta Û ê ku we. were jî ê ê ku were jî wê baz dê. Heya helwesta we di hundirê danûstandin û tefawudê de xurt bibe. Win ne bi hewcedarî ku kenalên wisa werin vekirin di aliyê civakî, aliyê kesên serbixwe de. Bêguman nêzîkbûna me ji xelkê me, ji rewşenbîrê me, ji kesayetiyên serbixwe, kes, saziyên civaka sivîl, her kesekî ku îro roj roleke wî sereke hebê, nêzîkbûna me ji ware û ev danûstandinê ha û ev kanalê ha nakê hişmendîke kurdî vekê, digihilê ku mirov bigihê astekê her kesek bizanibê bi heqîqet çi çêdibê, bo wê jî tu li ser dikarê avakê. Gelek zehmetî hene lê mixabin Rewşa ku em tê ve derbastin bi vî rengî. Kekê Neşet Zaza ez ê gotina te ya dawî bigirim. Çerşûva vê programa me, çerşûva Rojavayê Kurdistanê bi gişteyî di xelek û kêliyeke kin de tu dikarî bînî ziman. Gotina dawî ez bidim te. Fermo. Hêvîdarê serkeftin wê we gotî bo we û hemî kesê ku aniha îro li me temaşe dikirin. Hêvîdar im ku ev danûstandinê me bigihin qonaxa xwe yî sereke bikevin bin xizmeta xelk û xaka me de û hêvîdar im ku bi rastî jî em wekî Kurd dikaribin lev bikin da sibehî pêşerojeke xweş û geş ji miletê me re peyde bikin. Derveyê wê nake em ê gelek qelenê xirab deynin û ez bi hêvî me em li tûşî wê xirabiyê nebin. Baş e, êvara te bimîne bi xêr û xweşî. Birêz Neşet Zaza, endamê Polîtbîroya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye bi me re bû. Ji bajarê Qamişlo ji Rojavayê Kurdistanê em bi xêrhatina te careke dikin. Mala te ava ta nirînin din, ta helwestin din, ta li gel mîvanin din ê wek te bi rêz û bi hurmet em spasiya te dikin. Spas xweş. Spas. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî em gîhan dawiya programa xwe, programa heftename di Rewşen TV de bi navê xwe û bi navê hemû dost û hevalên me karmendên Rewşen TV em spasiya we dikin û temaşekirina we ciyê rêz û hurmetê Rewşen TV ji we hez dike bi pişkîşvaniya Îner Dîko spas. Êvar xweş.